لإدلب رژیما ئەسەد نەهشت کوشاهیە وڵاتیان لەسەر ڕێزگارکردنا باژێر بەردەوام ببە. ئیرۆ دیسا فرۆکەیەن رێژیمە یەن هۆڤانە مالên وڵاتیان یەن لە ناڤەندا باژێر بە موشکên گەرماهی ئارمانجkirin û komkujiyeke din li wir çêbû. Di encamê de 15 kes ji malbatekê jiyana xwe ji dest dan ku piraniya qurbaniyên wê ji zarok û jinan bû û ew hemû di tirbekê de hatin binaxkirin. Li aliyekî din nexweşxaneyên bajêr jî ji topbarana firokeyên rejîmê bêpar neman ku firokeyên rejîmê nexweşxaneya wetanî bi dê êrişan armanjkirin û gelek ziyanên maddî gîhandin wê. Herwisa topbarana firokeyên rejîmê giha malên welatiyan yên li kevîka avahiya ewlekariya leşkerî û di encamê de hejmarek ji sivîlan birîndar ketin û piraniya sivîlên wan texan reviyan derveyî bajêr. Hevdem li Rojavayê gundewarê Idlibê li bajarê Cisr Şuğûr ketîbeyên Lîwayê Elfurqan rêbenda Elmintariya li başûrî bajêr kontrol kirin. Herwisa nivîzgeha Lîwayê Elfurqan a ragîhandinê dazanîn ku di encama wê operasyonê de efserek û hejmarek ji leşkerên rejîmê hatin kuştin. Ji aliyê xwe ve malperên Cebha el-Nusra ragîhandin ku li rojhilatî gundewarê Idlibê li gundê Telselmo yê li nêzî balafirxaneya Ebuduhur hêzên wê bersiva 5 leşkerên rejîmê yên ku hewl didan ku derbasî wî gundî bibin dan. Li rojhilatî gundewarê Hemayê hin jê derên meydanî dane diyarkirin ku çeteyên rêxistina Daişê piştî pevçûnên tund bi hêzên rejîmê re gundê Elmebûcê û çar rêbendên rejîmê yên li ser Riya Esselemiyê Xenasir kontrol kirin. Ji aliyê xwe ve navenda Hemaya ragîhandinê diyar kir ku di encama wan pevçûnan de bêtirî 5 leşkerên rejîmê hatin kuştin û gelek ji wan birîndar ketin. Herwisa tê zanîn ku di rojên borî de çeteyên Daişê êrişên xwe li ser bargehên rejîmê yên li ser Riya Xenasir zêde dike da ku alîkariyên leşkerî li wê qut bike. Li Dêra Zorê hin çalakvanan ragîhandin ku şer di navbera hêzên rejîmê û milîşeyên şebîha de qewmîn. Her wiha ew li gorî ku hate ragîhandin ku sedema wî şerî ew e ji ber ku nelheviyek di navbera herdu aliyan de li ser belavkirina peydeviyan de çêbû û hate zanîn ku di encamê de gelek leşker ji herdu aliyan hatin kuştin. Li aliyekî din li navçeya Çiyayê Serdê li kevîka balafirxaneya leşkerî pevçûnên tund di navbera çeteyên Daişê û leşkerên rejîmê de qewmîn û di encamê de 5 leşkerên rejîmê hatin kuştin.